Diz. Roja şemiyê ye. Nazê diçe mala Gulê. Nazê tev Gulê dilîze, ew li mala Gulê xwarin û şekirê roja şemiyê dixwin. Gulê ji Nazê dipirse, Tu dixwazî îşev li mala me xew kevî? Nazê dibêje, Ez divê telefona diya xwe bikim û bipirsim. Gulê dibêje, Fermo bike. Nazê, Dayê ez dikarim îşev li mala Gulê razêm? Diya Nazê, Baş e tu dikarî razêyî. Nazê, Diya min dibêje ku ez dikarim razêm, diya min pir baş e. Nazê di oda Gulê de radizê. Zeman nêzîkî nîvê şevê dibe. Şûnda dê û bavê Gulê ew jî radizên. Ew lempaya oda rûnaştinê pêketî dihêlin. Eger Nazê yan jî Gulê diçin avdestxanê bo pêşiya xwe bibînin. Dibe ku ew di tariyê de bikevin an jî bitirsin. Diya Gulê jî teyfik, fîncan, şemşaq, tawe û qoşxane danîne hundirê çavikek cihê fereşuştinê. Qulik jî bi plastîka wê girtiye. Hundirê wê jî bi avê hema hema tijî kiriye. Lê ji devê boriya avê de piçekî av tê, ji ber ku borî rind nehatiye guvaştinê. Em biçin rûpela nû. Hundirê firaqşoyê ji çend saetan şûnda tijî av dibe û di ser re diçe. Av dirije hêla din. Dema ku av dirije deng jê tê. Xewa Nazê jî gelek sivik e. Ew zû ji xewê radibe. Nazê ditirse. Ew xwe bi xwe re dibêje ev diz e, hatiye ketiye mitbaxê û ji ber ku tî bûye avê vedixwe. Nazê Gulê ji xewê radike. Gulê rabe, diz ketiye mitbaxa we. Diz çi dike? Diz avê vedixwe. Gudarî bike. Aa, rast e. Em derî di ser re kilît bikin, dû re bang dê û bavê te bikin. Baş e. Ew derî kilît dikin û bang dikin. Gulê dibêje, Dayê, bavo, werin diz ketiye mitbaxê. Bavê Gulê telefona polîs dike. Polîs tên. Polîsek bang dike, Derkeve der! Destên xwe jî bide ser serê xwe. Lê ji diz ti deng nayê. Polîs, Ti tiştekî neke, derkeve der! Me dorhêla xanî girtiye. Dîsa jî ji diz deng dernayê. Polîs wê şûnê du rojan dixin bin çavan. Roja sisiyan dizek bi rastî di rojina malê re xwe berdide oda rûniştinê. Wê demê diz dengekî dibîze. Êvar e, hemû der tarî ye. Diz tê dalanê. Ew li wir li polîsekî ku ketî xew diqelife. Him polîs û him jî diz ditirsin. Îcar diz xwe ji pencerê re davêje derve. Diz dikeve ser polîsekî. Polîs ji xwe diçe. Polîs di salonê de jî bang dike, Diz ha, diz, diz direve! Polîsên din tên alîkariyê. Sê polîs ji hêlekê ve û du polîs jî ji hêla din ve tên. Diz di mabêna wan de dimîne. Polîs baz didin, diz xwe davêje erdê û polîs li hev diqelivin. Hemû polîs ji xwe diçin. Biçine destpêka rûpelê. Polîsê ku li ber pencerê ji xwe çûbû hişyar dibe. Dibîne ku polîsên din jî ji xwe çûne. Ew bi radyoyê alîkariyê dixwaze, 10 polîsên din jî tên. Heta ku ew tên diz direve. Dê û bavên Gulê û Nazê jî derve rûniştine. Gulê û Nazê bi polîsên ve tên û deriyê mitbaxê vedikin. Hemû dibînin ku tu diz neketine mitbaxê. Ew dengê tê yê boriya avê ya vekirî maybûye.